Li Dihokê ça bûye zimanê danûstandinê. Li jêr henaseya buxara çayê li çeyxaneyên Dihokê de. Hecî Mihemed zêdetirî 70 sala ye çayê vedixwit. Li defwî ne bi tenê ça vexwarneke, belku hevalê jiyana wî ye û temenekê dirêj e digel da. Herwesa ew peywendiyên komelayetî di çeyxaneyên Dihokê ve bi rêka çayê mukumtir lê tên. Berî dike bi şîrî vedixwar. Berî sukerî hatiye bir û rabo hatiye bir û zixt hatiye bir min ya şîrî vedixwar. Hindî hatiye bir ez ya tehl vedixwar kêm şekir. Gelek hema hindî ew ê têne vêrê xir hevalê tê kin û mirovê tê kin û gundiyê tê kin û miletê ê kin û yanî em sebra me bê yek nayê li vêrê. Û hindî vê jî eve jî xweş mirov in, camêr in, muhterem in. Yanî vê gavê nabêjim ku bûm şirîn têke tehl dike hema ew bi xwe dizanîtin. Ka ça çawa vedixwe. Dirbasê Çayçî di nava bazarê Dihokê de navekê diyar e û zêdetirî 30 sala ye çayê li ser dukandarên Dihokê parve diket. Dete diyarkirin, çaya reş pitir vexwarina dilxwaza xelkî ye. Ev rêke roja cîhanî ya çayê jî li gişt karmenda pîroz dikim, kirêkarên çayê ku bêjin çayçî. Bahrabtir nikme vê gavê hema çaya reş e bahrabtir. Xelk heş çaya reş û şirîn dike. Xwedê bahrabtir vê gavê axlebe xelkê me fêrî kêm şekirê boy piçekê. Heke bahrabtir alem cihêl reş û şirîn vedixwin. Yek ji firoşyarên tofçay bas li corên tofçay dike di nava bazarî de û dete diyarkirin Dihokî pitir ji şeş corên tofçay têkel dikin. Haliyan new'ê tovî gelek e zêde bûn nike. Bes bû vexwarinê xelkê me dihokên ke borabtirê elemtiye xeltê çaye. Yanî em têkela bo çê dikin. Heft newan heşt new'ê çayê em bo têkel dikin navek de. Ew em bo çayxane em virê dikin her wasa. Çayê kîsa gelek new'ê hene zêde bûn, yê fel gelek zêde bûn. Ev çaxir def me gelek zêde bûn li Dihokê. Roja Cîhanî ya Çayê li Dihokê bi tenê boneyeka cîhanî nîne, belku nîkirina peywendiyeka kevna xelkê bajêr ye digel peyaleka çayê, ku herdem bi germî û aştî hatiye niyasîn û bûye eger peywendiyên komelayetî û hevalbendî mukumtir lê bihên. Di vî serdemê teknolojiyayê heta ku dîwaneka hûsa bi sebir destebkevît geleka bi zehmet e. Ev tenê li çeyxaneyên parêzgeha Dihokê ev dîwanên hûsayên bi rewş digel vexwarina çayeka xweş ku bi taybet li Dihokê çaya reş û şirîn dihête vexwarin digel sehbetên evan kesanên danemir ça xweştir û tamtir lê têt. Hewar Elî, Kurdsat News, Dihok.